Derbarê karên festîvalê ku li Parîsê hêj berdewam e, ev çar roj in dest bi karê xwe kiriye sibehî bi dawî têtin. Digel Berêz Mihemed Şêxo Rêveberê Hunerî yê Festîvala Filmên Kurdî li Parîsê gotûbêjekê li ser karên festîvalê dikin. Berêz Mihemed êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 karên festîvalê di van çar rojên raborî çawa birêve çûn? Beşdariya xelkê çi azda bû? Êvar baş, gelek spas bo mêvandariya Kurdistan 24. Îro roja sêmê festîvalê ye. Festîval li roja nehê heyvê dest pê kir bi amadebûna gelek parlamenter û sînatorê Fransa. Festîvala Filmên Kurdî ya Parîsê ev sala siyê ye çêdibêt. Me 12 filmên dirêj yê fîkşin, dokumentarî me nîşan dan. Me 12 kurte film jî nîşan dan. Ev filmên dirêj û filmên kurt ji her çar parçeyê Kurdistanê tên. Beşdariyek pir mezin ji bînerê Fransa, ji bînerên Kurd li Fransa. Îsal sala siyê ye dikeve dema bîranîna 40 salê çûna Yilmaz Güney derhênerê mezinê Kurd me me filma wî ya Dumahîk li Parîsê ya li Parîsê çêkir û me nîşan da îsal. Piştî hingî me debatek yanî Q&A me guftugoyek li gel ekterek ji ekterên yê yê di wê fîlmê de me çêkir Ehmed Zîrek yê di gel Yilmaz Güney wê demê di wê fîlmê derîstiye me çêkiriye. Festîval karê xwe berdewam e heta siba, siba jî em sê filmên din em nîşan didin. Baş e Berê Şêxo, ev filmên tên pêşandan di festîvalê de hemî ev filmên te gotî kurt û dirêj ku heya nawe pêşandayne hemî filmên kurdî ne, hîç filmekî biyanî nehatiye pêşandan di heman dem de yanî wergeran ji bo wan filma hatiye kirin ku bînerê Fransî jî xeyre kurd jî temaşa biketin. Belê. Ev film ev film hemû filmên bi derhênerên Kurd hatine çêkirin. Yanî îro derhênerên Kurd û sînema Kurdî li hemû festîvalên mezinê cîhanê tên nîşandan. Yanî li festîvala Berlînê, li festîvala Cannesê, li festîvala Veniceê em filmê Kurdî dibînin. Ji ber wê me got em divê mixabin ew film nayêne holên sînema. Me got em festîvala filmên Kurdî çêbikin, em bidin derfet ji derhênerên hem li welat hem derhênerên li diaspora dibînin, em filmê wan nîşan bidin. Ev film hemû em bêjin jêrnivîsa Fransî hene. Hendek yek du sê film hene bi derhêner ne Kurd in, Fransî ne, Alman in, Belcîkî ne. Lê babeta filmê, zimanê filmê bi Kurdî ye. Yanî bo me giring e yek ji babetên serekî ku ziman em zimanê Kurdî di hemû va filma de hebêt, babet peywendî bi Kurd û Kurdistan hebêt. Di va her 12 filma de Baş e. Naveroka filman berê Şêxo behsa çi dikin? Yanî derbirînê ji çi dikin ew filmên hatîne nimayîşkirin? Di heman dem de eger bersiva vê yekê jî bide êdî xelat jî hene hûn ye filmê yekem û duwem û sêyem sibê wê tê ragihandin. Na, festîvala me xelat tê de tune ji ber ev îsal me me cara siyê ye sala siyê em festîvalê çê dikin. Me biryar daye em nekin wekû pişbirgeyek. Derfe armanc ew e em filmên Kurdî, babetên Kurdistanê, babetên yê derhênerên Kurd hem jin hem hem em zilam yê bixwazin çê bikin em bi bînerê cîhanê bikişê bidin nîşandan. Xelat tune ne lê sala pêşiya me em ê xelatan ji bo kurte filman çêkin. Babetên filman jî bi hemû subjectan hene, bi hemû babetan hene. Yanî me film, me festîval bi filmek li ser azarên Kurdên men Yezîdî dest pê dikit. Behsa çîrokên Kurdên Yezîdî yê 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 bi destê bûne azar didin ji destê DAIŞ'ê. Me babet hene li ser tîma tîmên meselen ser Kurdistana li ser Kurdistanê li ser çi bêjim me filmek heye me filmek din heye li ser tîma futbola Kurd dal Kurd me filmek heye li ser ser ajal li Kurdistanê me filmek hene li ser îro peywendiyên şerên şerên pêşmergan yan şervanên Kurd Rojava dijî DAIŞ'ê. Zor baş e berê Şêxo yanî sifra we dewlemend e te jî got ku îro derhênerê baş sînemakarê başê Kurd heye li ser asta cîhanê beşdariya. Filme festîvalên cîhanî diketin. Yanî we planek heye di sibê rojê de girîngiyê bi vê fîlme festîvalê bidin ku bibe li ser astê nêvdewletî birêve biçe, filmên din yên xeyrekur jî beşdariyê tê de bike, tevlîheviyekê dirust bikin. Weke welatên cîhanê dema festîvala Cannes birêve diçîtin çavê hemî cîhanê li ser e. Belê îro îro li Parîsê, Parîs em bêjin paytexta sînema dinyayê ye, sînema ji dayik bû li Parîsê. Me got berî sê berî 2019 me biryar da em vê festîvalê çêkin. Hem wekû derfetek ji bo sînema kurdî, bo derhênerên kurd karîbin li vê paytexta sînema dinyayê cîhanî filmê xwe nîşan bidin û armanca me jî ew e Hêdî hêdî em carê filmên kurdî nîşan bidin piştî hingî em niha me ew derhênerên biyanî yê film li ser kurda çêkirine îsal meselen sê hene me tevlî kiriye salên bê em ê derhênerên filmên biyanî jî têxin festîvalê de çavê me lê ye em em bikin wekû platformek Hem bi navê Festîvala Fîlmên Kurdî lê lê ev platform karê miletê din jî hem Frans hem miletê Fransa Kî hem miletê seporta we diketin Almanya. Berê Şêxo? Îro îro ev festîval bi alîkariya Enstîtuta Kurdî ya Parîsê çêdibêt. Digel şanedariya Parîsê de alîkariya festîvalê dike. Televizyona Fransa TV5 alîkariya We lînkek festîvalê heye dike. digel filme festîvala Cannes jî ji bo ew ê sûdê ji hevdu werbigirin. Belê, me me îro du kes hene digel me de kar dikin, eynen ew her du kes digel festîvala festîvalê Cannesê de yan Berlînê de her du kar dikin. Me peywendî digel wa de jî heye. Em ji xwe zaten ew filmê cara êkê li wa festîvala hatibû nîşandin, me diriya wa de girtin ji bo li vir em nîşan bidin. Ez hêvîdar im ev ev festîval bête platformek em bo hemû derhênerên Kurd, bo sînema Kurdî ê Bo em li Kurdistanê jî karîbin gencên Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê zanîbin heger ez kurtefilmekê çêdikim derfet heye li Parîsê were nîşandan û hemû bînerê dinyayê jî bibînin. Temam her bijît birêz Mihemed Şêxo serkeftî bin. Rêveberê Huneriyê Festîvala Filmên Kurdî li Parîsê tu digel me bûyî. Her bijît.